Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana malume havîne genim ce nîsk yani eşk bûne wextê çina nawan e. Ama wextê agira ye jî em vîya baş dîqat bikin yani. Ez nebawerim ti kes ku qestî agir bera zade hinek insana bide. Nakevserim pir nadir yani ne ertika mezin hebe falan ez wiya nabêjim. Ama li gorî lêkolîna jî gelek agirê ku bi ciya ketiye, bi daristanê yani ormanê ketiye, bi zada ketiye falan bi ihmalê pê ketiye. Yani derbas biye cigarek şande cigara avêtiye agir pê ketiye mesela. Em bêjin came avêtiye wê derê tabê lê xistiye sinciriye agir pê ketiye vesaire. Îca ew gelmeyek dişewite, ceyek dişewite, nîskek dişewite vesaire em bêjin Misir e filan e bebîne çiçek erdê de dişewite tenê ê xwedî wî erdê nîne ê me tevaye dişewite. Xwedî erd tabii ki zêde zirar dike. Belkî wî erdê îcare kiribe dinyakî perî îcare dabe. Cot kiriye, toxum avêtê kî, gübre avêtê kî, ilac avêtê kî, heqê mazotê, heqê wê bîçerê bidana falan filan. Ama şewitî agir pê ket. Çavê feqîr jî li wî genimiye dibe belkî çend teneke zikate bide min. Çavê bîçer jî li wî genimiye dibe ez biçinim belkî ji xwe kar bikim. Çavê kamyoncî li wî genimiye dibe wela havîn hat ez ê ji xwe neqliya bikişînim bibim ofîsê bibim ba tûcara ez ê kar bikim vesaire. Giş veka li vê vê tizbî bi hevan e mesela. Îca gava ku ew erd dişewite dinyakî heywan jî dişewitin. Yani moristan dişewitin, mar dişewitin, kosî dişewitin, kêzik dişewitin, dûpişk dişewitin. Îca min de nav da hebe rovî dişewite, kiroş dişewitin vesaire cana jî civîk mesela hîl navçeyekîne têşikewan hene têşikewan dişewitin vesaire vesaire. Peki em ê hesabê çi bidin em ê hesabê çi nedin yani? Em texmîn dikin ki ku çiqa heywan nava wî erdê de şewitîne. Em bêjin sed donim erd şewitîne. Em dibên sed donim erd şewitiye. Kes ji me ji xwe behsa wan heywanê şewitîne em nakin yani. Ew jî can in yani. Ew jî tu mavê heywana bi zimanê xwe îbadet ji Reb re dikin. Ji Rebbê xwe re dikin. Ama em însan malesef em dixwin naxwin em têr naxwin. Em dîqat nakin. Yani hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibe ki en nezafetu minel iman dibe pakîjî îmanê ye. Pakîjî nîvê îmanê ye. Peki pakîjî tenê cilê meriv, serçavê meriv, mala meriv e naxêr. Hinkî ji me re medeniyet jî lazim e. Yani ez bala didime ki ê ku carê dikişîne ew davêje tenê cahil nînin. Xwedê zane mele jî davêje qismek jê tabî xwedê qismek meelim jî davêjin, qismek doktor jî davêjin, qismek ewqat jî davêjin, qismek profesor jî davêjin. Demek ki elm çi ye? Elm tenê nîne gerek em însaniyeta xwe derxin pêş. Yani yek ji me em ji bo teva bin tev ji bo yekî bin gerek bûye wê em jiyan bikin yani. Em bi hevan e yani. Yani ana hêdî dîwam dibêjin dibe filan derê di sed donim erd şewite, filan derê 5 donim şewite, filan derê zem 1000 donim şewite, filan derê 10 donim şewite. Herkes gorî mesela ana herkes ketine alarmê dibin em gîsin pûlix vesaire bi motorê vekin bira yek jî hazir be, bira tankerkî tije av be, bira zû müdahale bikin zû agir were tefandine mesela. Îca em jî vî disê mehî em pir dîqat xwe gerek dewamlî em dîqat bikin. Gerek dewamlî em ereba de herin em tiştê xwe navêjin derva. Cigara em navêjin bira xwazî zivistan me berf çiye be wê cigara te di bavê zirar nakîje ama zirar dikîje erdê axê
وای لگلک جا تنکه چوپا هن ام تقصیلات تیغم پوشت کش خورا ما ام بجن ما آب و خوار ما چکولات و خوار ما تشکی خوار برات پوشت مدا بکم چیم بر تنکه چوپی ام باوجن تنکه چوپی خنه لجی کی توپ دبه بلکه ایجابنده پاش وان چوپا جفت خطین دبن فابریقا جفت خطینن کره ایشه کیته مثلا اما گوک ام اردا چولا درا باوجن ام آخا خوشی پیس بکن اب ارج مرا امانت yani merkê feqîr çavê duyê erdê de dibe wala wa havîn hat wê xwedî vê erdê çend teneke genim çend teneke nîsk çend teneke ce çend teneke misir vesayre ve zekatê bide min yani êk dişewite tenê xwedî erd jê zerar nabîne em giş jê zerar dibînin giş ji bûna xwedê em dîqat bikin bira agir bi zada nekeve agir bi erda nekeve car cana agir bi ormana dikeve orman درو دام دکه سیرو دام دکه ملی ثروت کیه به هلیکوپترات تفینن به itfaiyeci içine ki به itfaiye aracı itfaiye tefin vesaire dünya ki hayvanat denava orman edacı dişevtin dünya ki dar dişevtin ev dar oksijene me dünya me insana yani ama maalesef haya mecmetine em çitkin biz seri da jigo ne baverim tikes qasi agirib daristane xe bizada xe ama ihmal çedbe ya aman ihmal acı buna khodesh miki dikkat kin ya em güne ne em insanın khodesh merd be insan de be çe Bismillahirrahmanirrahim laqad halaqnal insana fi ahseni takvim de be min ve mükemmel aniye dünyayı çünkü akıl daime mecid daime fikir daime irade daime ica em zarar nedin hevtu وانت بمن دخير وخشدا وانت مام اماتي خدا